Leheneta topa dinyayê li wan çeta be ku dewletê ku dest xwe daye destê wan û ku van re şer dike ku deheletê li wan tînim di serî de li çeta tînim di serî de dewletê ku dest xwe dane wan li wan tînim ku Xwedê qehra wan li xwe li wan ke Xwedê bela wan bide te bev re bêjin amîn. Rebê min ji çawa çûne û mirîkî jê derkevin siwar çûne peya jê derkevin. Belkî Xwedê bela wan bide te bev re bêjin amîn. Yanê îro rojava memleketê bavê wan nine, axa bavê wan nine, xweliya bavê wan nine. Eger ku wijdan û merhemet wan re hebiya sabiyê ku di nava berfê de bûz girtine, bira wan sabiyê dane ber çavê xwe. Îro sabiyê wan bin ku di nava berfê de bûz bigirin. Îro kurd vana jî ku li van sabiya wisa kê bikire me me bi xwe bine. Şexsê xwe dibêjim û bi tûna jinê kurd re dibêjim me teva me jina qebûl neke. Me bi gota çawa van sabiyê biçûk navê berfê de Ku ji bûzê can didin. Wijdan wan re nemaye, merhemet wan re nemaye. Welatê bavê wan nine û ax û xweliya bavê wan jî nine. Welatê bavê wan nine. Ew heta damla xwînê li canê me de hebe jî em ê li pey wan zaroka be, em ê li pey wan sabiya be, em ê li pey wan jina be, em ê li pey wê rêz û rêya wan bimeşînin. Bira ji wê derkevin, bira xwe rezûl û riswa nekin. Di serî de dewleta Tirkiyê bira êz hêzê xwe ji rê kaş ke. Heta ana îro Yalova Çend roj berê ku çend heb polîsî lê kuştin. Ku kuştin û bes hereketê ne baş kir înca wan xwedêgiravê ku wan em wan bigirin wan têkin hefsê wan ji hefsê derxist wan top kir wan birin çû rojava li ser ser zarokê kurdan şer derdixe. Welatê bavê nîne cesaretê ji çeta re tune ew jî çete ne hevalê wan in îş bîlgiyan bi hev re hene ez wan nehlet dikim. Bira wî destê xwe yê gemarî ji rojava kaş kin. Rojava rojavayê bavê wan in e, ax û xweliya Kurda ye û bi hezara zarokê Kurda li wê canê xwe dane, bi hezara şehîdê Kurda li wê hene, bi hezara gerîlayê Kurda li wê hene, bi hezara ku xelkê canê xwe eziyetê li wê derê daye ez wan nehlet dikim bira ew jê derkevin ew son damla xwîna xwe da jî em wê derê nadin wan. Bira nebêjin ku em çaralî. Eger ku çete bi tenê karin serê xwe şer kir, bira bi tenê biketane kê. Çima wan dewletê din dina ketine kê? Çima Tirkiye ketiye kê? Tirkiye pêvajoyekê hatibû avêtin, pêvajoya aşîtiyê bû, pêvajoya wekheviyê bû. Ji bûna ku Serok Apo got kî bira vê xwînê were sekinandin. Îro di Rojava de xwîn weka ava çemê Sarimê dimeş diherike. Vê xwe weka deniz dil dide çêbiya ji xwînê. Ma qe fedî nakin. Qe heya nakin ji xwe. Bira bizehme ji wê derkeve. Bira dewleta Tirkiyê bizehme ji wê derkeve. Îşî wî li derê çi ye? Bira bizehme ji wê der derkeve. Ew wan dewletê de ji wan nehlet û riswa dikin. Nehletê tînim, nehletê tînim, nehlet, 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 nehlet dewletê ku destê di rojava de ye. Îro ça belkî deh roye qelbê min diêşê, qelbê min siqişmîş dibe bi şev ji derdê wan. Nava berfê de ne, nava ewkê de ne. Miletê me rabin, bes e. Bes e rabin bêxîretiyê kişandine serê xwe. Kurdê me yê xaîn. Yanî bes e Koban em in û em jî Koban in. Qelbê me Koban e, qelbê Kobanê jî Amed e. Yanî em dên bes e, bes e, bes e. Bes e. Yanî desteka Tirkiyeyê nîn biya nikaribûn li me awa bikirina. Top û tanqê Tirkiyeyê nîn bûna nikaribûn li me awa bikirina. Îşît îro serê xwe li me bilind kiriye sibê wê li wan jî bilind ke. Ew ê here li wan xe jî bira viya baş zanibin. Yanî bira baş zanibin Tirkiye. Serketin, bijî berxwedana YPG'ê, bijî berxwedana Kobanê, bijî berxwedana Kobanê, bijî berxwedana Kobanê qelbê min dêşe nikarim min diya ranazim nikarim razim. Ez berî her tiştî ez dixwazim pirsa te bibersivînim ez tiştekî din ê bêjim. Ez Başûrê Rojavayê Kurdistanê saziyê wan, rêxistinê wan û gelê wî ez wan pîroz dikim. Ji ber ku ev îro deh 15 ro ye dorpêça ser Rojavayê Kurdistanê ku xwedîderketinekî pir xurt heye ez wan pîroz dikim û Bi vê peyama xwe jî yekitiya gelê Kurd hîn xurttir kirin. Em hêvî dikin bi vî awayî Başûr xwedî derkeve li Kobanê û tevahî Rojavayê Kurdistanê. Ji wî zêdetir jî em dizanin ku îro Colanî terorîstê Colanî li Îdlîbê bi Amerîka û Tirkiye, Îsraîl û Îngiltere bi hev re hevkarî kirin wî qirewat bi stiyê wî kirin wî anîne Şamê wek tiştekî terorîstî nekiribe li Şengalê û li temamê Iraq û Sûriyê qetlîamê kiriye. Ev terorîst ji me re wek serokomarekî didin naskirin. Ev ya gelê Kurd bi awakî zelal zane ku terorîst çiqas qirewat jî lêkin û navî bikin. Serokê dewleta Sûriyê jî em wî wek terorîst dibînin û bi ewa wî bi Kurda re şerê ku qetlîama bi Kurda re ew bê kirin, Kurd tu carî ew ê serî li ber wan netewînin. A duduya jî ez dixwazim balê bikişînim ser dewleta Tirkiyê ku Tirkiye îro bi dijminantiya Kurda dike. Li aliyekî li Bakurê Kurdistanê bi bi Kurda re pêvajoyekî wek aştiyê bi nav dike dimeşîne ji aliyê dinê jî ev şerê ku li Sûriyê tê meşandin bi destê Tirkiyê û bi pêkanînên Tirkiyê bi xwe tê meşandin. Ev ya jî dirûtiyekî herî mezin e lazim e Rayedarê me yê Kurd, pêşengê me yê Kurd û siyasetmedarê me yê Kurd viya bi awakî zelal bên bînin ziman û ev dirûtiya Tirkiyê ku niha vê gavê li Rojavayê Kurdistanê şer tê meşandin bi destê Tirkiyê, Tirkiye bi xwe dide meşandin. Ji ber wî awî jî em viya em şermezar dikin. Li li Tirkiyê aştî, pêvajoya aştî û li Rojavayê Kurdistanê şer viya nayê qebûlkirin. Kurd ne Kurdê berê ne, Kurd herî sed sal e cara yekemîn e neteweya xwe bi awakî xurt bi hev hatine girêdan. Ji niha pê ve ez peyama min ew e ku tevahiya Kurd, Kurd û Kurdistan bira bi hev re milê hev bin. Dostê Kurda ji Kurda pêv tine, bira xwe nexapînin. Berîkişê zeval silav û rêz ji hevalên xwe vê derê û rojhilat roavayê Sûriyeyê de ez kişa silav dikim û a diya em berê berê serê ewlî em barişê dixwazin. Wexta bariş nexwaze em dîsê tev de pey miletê xwe ne pey rojavayê xwe ne. Em jî bi wan re ne ew çi bi çavî bimeşe em jî pê wan bimeşin. Û a diya jî em dixwazin kî dawamlî süreklî hevalên me tev bede yek bin. Wexta ke em bibin yek em ê kişê halê em ê bi ser kevin. Wexta ke em nebin yek em ê herin yek bi yek. Em vê dixwazin û em barişê dixwazin, hevaltiyê dixwazin û keviyê dixwazin. Ez dikim yavaş yavaş em bûne yek zî yani ez bia zî keyfxweşî ke ji min re. Mesela ber ev ya çi car ji bûna Rojava ne sî ew ke ji bûna tamamê tevayê Kurdan Rojhilat Rojava Bakur hemû yekin yani. Ne ji bû di vir de yani partî nine ev ya partîler üstü. Dêjin yani em Viya wê em lê mêze dikin. Viya wê de yani em wê ber yavaş milete me ya dibû yek. Ev ya zî keyfxweşî ke. Yani gazina min ev ji milete me re yere em gerekî bûn yek ji bûna Rojava em derkevin. Îro Rojavayê sibe Başûrê ji sibe Bakurê yani sere re yani ev ya. Em gerekî gotinê dişmina xwe zî ji bîr nekin. Mesela Efrînê de mesela got kî Ji Efrînê Silêmaniyê misa bigire hetanî Kerkûkê Şengalê çizgiya xwe xeta xwe çizmiş kir. Amaca wan ew e yanî. Em vê evkî de gerek em nexwazin ser ser vê amaca xwe kevin. Wê serkeftin ji temamê gelê me re dixwazin. Îsanê Kurdê namuslê şereflê. Serê sibê heta êvar min zet televîzyona xwe de dijin ya serokê û hemî ew kê wan dije ki em demokrasiyê dixwazin. Em zam çi ne? Em birê hev em birê hev nine. Heve kesin yani em birê hev nine. Û demokrasî ji xwe ber demokrasî li gore wan e yani. Ha eger însan bo meriv ne însan ji sebî ew wekî li wê derê ava û elektrîka û mesela îlacê û her tiştê û meriv nadibirin ser bikê hêna di meyne sê meyne yek sal ne di sal ne. Ev yê ti însanetikî de jî ne di misilmanetê de ne ti dînekî de jî vetin. An di vir de ez viya jî van dîncê me ki dawa dîn dike dije em misilman in. Hûn ji Rojava re, ji Çeçenîstanê re, Filistînê re, nizam Bosna Hersekê re, ji ew kê re hûn ji camiyê roja înê ji camiyê derket ve digo Allahu Ekber ji bûna we we yardimê mesela ew kî tê dixwaze. Xelkê we bi not wextê notê de 4000 gund hat şewitandinê. Ti kesî ji bûna xelka xwe van alçaxana derneketin ji bûna xelka xwe. Misilman neteweya çi ye? Misilman neteweya paran ye. Hûn qet li xelka xwe helal dikin û ji bûna başa însanan hûn diçin xwe didin kuştinê yani. Ev ya însanetiyê ye. Ev ya misilmanetiyê ye. Ez misilman netewekî nelet dikim ez yani.